Seydê Ezîz vê dîmayîkê me dît el torê komelatî de hücumeka zora mezin hate ser mamosteyê berêz Doktor Ebdulletîf. Vêca Seyda mewqifê me beramberî mamosteyê çawa bît û nesihet û şîreta te bo cihêla û bo vî xelkî çi ye? Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Xwedê ewil car em dibêjin bira xaseten alim, alimê mustehdif e. Manî ma'al-esef rastî ev rûke subhanallah alem me we'ke wetf niye. Yanî her tiştekê belav bû alem dikevî te dî îca wî bo bi wî hey dilê wî nexweşiya tê de hey bo helkeft yela eyş de zarbekê weşîn û filan û bêvan û tiştê hotove. Em car berî em bêjîn em xir zanîn gelek alemê û îna xwarêş nûke evê zekal istinaiyo derkeftî gelek dengê te heskeyê te çê ketin heskeyê nûke te rîs ketin gel jinekê yanî ev tişte xirê zûr e bes nûke em bîne corê nuhyo şerîetî ewil cor em dê bêjîn esl ew e însan nobît cosî êk û dû ket esl ew e Men setere mu'minen setere Allahu fi dunya wel axire. Êkî xeltek hebîtin ez dê çim tenê nesîhet kem bê het ku wî bem bê xwe tîşî. Bira kerem ke ku birê xeltekî kir meselen çû bi xwe tewbe kir. Tu dê çi bêje Xwedê tu yê tiştê wî yê şexsî hotove bînî û bikeye nuqta. Ne'nî sehkê wextê ku hadîthê ifk çêbûyî ya Ayşe de ku îmandar razîbîna Xwedê lê bîtin wextê belav bûyî êkil sehabe gote xêzana xwe gotê heke tu şîna Ayşe boyî dovê şûlekeyî gotê ne walla gotê pa Ayşe li te çêtir e razîbîna Xwedê lê bîtin eko Xwedê Teala Qur'ana pîroz de behsî vê hindik ketin zannel mu'minûne wel mu'minatu bi enfusihim xeyra wo ne'î zanno boş nefsa xwe bir û li alemê ji bir ber wê hindê esl ew e em zanno boş bibeyn esl ew e bira ko beyîne Ko şohidê diristî, ko filan, her wekû me gotî sed tişt tête çêkirin. Madem me çi şohid û çi ew tişt çêwtove nîne, roja qiyametê dê Xwedê Teala sewê li te ketin. Were te ev tişte belav kir êk neqel hehû. Oye te bi çovê xwe dîtiye? Te ev tiştek dîtiye? Kî dibêjî navê tê çêkirin? Çi bêjî ev Xwedê? Ev ez dibêjim Kobroyî bi xwe Xwedê îşala parêzît xelteş kir beşer e, bi xwe tewbe kir. Ê tu dê çi bêjî ev Xwedê Teala tu çî fedahetê bey û filanî bey û heke tiştekî ji hebîtin. We îşala vanna ma baş e bi doktorî. Ber wên dê em dibêjine cihêla û alemê bes e. Ê evan tişta belav neken. Ê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bêjtin her însanekê dîf eyb û tiştê di alemê bigerêt, Xwedê Teala dê eybê tî bo alemê aşkera ketin, heke xwe li mala wî de bîtin. Dê fedihî dinyayê û qiyametê. Îca ber wê hindê esl ew e em zanna baş pê beyn û em dua bo keyn. Em vo tişta belav nekin. Bes her ke her vîdyoya ku hat jî ne bes wî. Gelekî dî ke her vîdyoya ku hat top û alemê belav kir. Bes bû layk û me'el esefî ji rastî xaseten î'lamê û peyca bû layka û muşahada û filanî xwe tê tîşî ezaba Xwedê Teala kin dinyayê û qiyametê. Dewî însan xwe şobe eke Xwedê Teala di Qur'ana pîroz de dibêjtin ez bêm het ku êkî bem tu bêjî ev tiştekî kêm e we tehsebûnehu heyyina we huwe indallahi ezîm. Nik Xwedê Teala zor û mezin e. Ew kesê hez ketin Sum'eto êkî betin û fahişet nav fîda belav bîtin, Xwedê Teala di Qur'ana pîroz de dibêjtin, Innellezîne yuhibbûne en teşî'el fahişetu fillezîne amenû lehum ezabun elîmun fid-dunya wel-axire wellahû ye'lem we entum la te'lemûn. Ber wê hindê em bêjîn, madem me bi çovê xwe nedîtiye, madem çi beyne û tişt û ewî jî tove nîne û esl ew e guhê xwe bideyne Xwedê Teala û guhê xwe bideyne Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem ke men setere mu'minen setere Allahu fi dunya vel axire. Em xwe kir keyn û heke tiştekî çebît mirov setir ketin îşallah dê Xwedê Teala me setir ke dinya û qiyametê. Barakallahu fîkum Seyda Ezîz. Xwedê Teala mamostayî parêzî ji van fitna ji van bêbextiya û Xwedê Teala Belê erê wallah em ê ji wê duayê dikin ya Rabbî Xwedê bi xatir navê xwe ciwan sifetê xwe bilind Xwedê Teala mamostayî doktorî û hemû mamosta çunku rastî hink bizanin ev e ê kem kes nîye ev e dê dest pê ket ev e şikil diyar e De'weya belav dibîtin, de'wa dînê heq, dijminê îslamê pê nexweş e, îca her govê dê tohmeketekê bo yekî çêken. Debî însan xwe hişyar bîtin. Xwedê Teala me parêzî. Barekallahu fîkum mamosta. Xwedê xêra te nivîsî ya Reb. Memnûn. Xwedê ji te razî be înşallah.